Silav û dem baş temaşevanên rêz yên Rûdawê em ê kurt romalekî ji ve re bikin ku nûçeyeke bilez heye ev ji rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e ku demek beriya niha rêkeftina hate ragihandin. Rêkeftin bi îmzeya Ehmed Şer û Mezlûm Ebdî ye. Li gorî vê rêkeftinê dê hemû dezgehên serbazî û sivîl yên Rêveberiya Xweser yan jî bi navê vê yê fermî yên Bakurê Rojhilatê Sûriyê dê tevlî dewleta Sûriyê bibin û hêzên Hesedê jî tevlî artêşa Sûriyê dibe. Ev dîmen dê li ser ekranê niha em dibînin dema rêkeftinê ne ku Ehmed Şer'e Serokê Sûriyê ji bo qonaxa veguhêz li gel Mezlûm Ebdî Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ne rêkeftina xwe îmza kirine û çend wêne jî bi hev re kişandine, çend fotoyên wan belav bûne. Eva jî bendên rêkeftinê ne. Eva jî îmzaya her duyan e, her du aliyên rêkeftinê. Wate rêkeftina ku Mezlûm Ebdî îmza kiriye, li gorî xarên rêkeftinê tenê Hesede nîne, belkî dibêje dezgehên serbazî û sivîl yên Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê dê tevlî yên dewleta Sûriyê bibin. Ev rêkeftina tê îmzakirin niha ez dê xal bi xal van rêkeftinê ji ber re bêjin ku li ser bingeha ku Civînek çêbûye bingeha vê civînê rêkeftin hatiye kirin. Xala yekîm a rêkeftinê çi ye? Dibêje, Misogerkirina mafên hemû welatiyên Sûriyê di nûneratî û beşdariya di proseya siyasî û hemû dezgehên dewletê de li gorî pisporiyê bêyî ku girêdana wan ya olî û etnîkî were dîtin. Wate olî û etnîkî li vê derê ne girîng e, di bin çavan re nayê derbaskirin. Xala duyê dibêje, Civaka Kurdî di dewleta Sûriyê de civakeke resen e û dewleta Sûriyê mafê wê yê welatîbûn û hemû mafên wê yên destûrî misoger dike. Xala sêyê dibêje, Pêkanîna agirbestê li seranserî axa Sûriyê. Xala çarê, Tevlîkirina hemû saziyên sivîl û serbazî yên li Bakurê Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya rêveberiya dewleta Sûriyê de ku di nava wan de deriyên sinûrî, balafirxane û bîrên neftê û gazê jî. Xala pêncan dibêje, Misogerkirina vegera hemû koçberên Sûriyê ji bo gund û bajarên û navçeyên wan û parastina wan ji aliyê dewleta Sûriyê ve. Xala şeşê jî dibêje, Piştgiriya dewleta Sûriyê di rûbirûbûna paşmayiyên Esed de û gefên li hemberî ewlehiyê û yeketiya axa Sûriyê. Xala heftê jî dibêje, Redkirina daxwaziyên parçekirinê û helwêstên kîndarî û herweha hewlên derxistina tevlîheviyan di navbera pêkhateyên civaka Sûriyê de. Xala dawiyê û xala heştê jî dibêje, Lêjneyên birêvebirinê dê bêne erkdarkirin ku hetanê dawiya îsal wate dawiya sala 2025 hemû xalên wê rêkeftinê cîbicî bikin.